Piştî ku her heftê navên lîsteya serokê demkî yê Sûriyê Ehmed El Şera hatin eşkerekirin, hejmara endamên Perlemantoya Sûriyê gihişt 207 endaman ji 210an, ku sê endam ji koteya parêzgeha Siwêdayê hêj nehatine hilbijartin. Rewşa aloz li parêzgeha Siwêdayê û derketina wê ji kontrola hikûmeta demkî piştî pêlên tundûtûjiyê di têrmeha 2025an de nehişt ku hilbijartin li wir bên lidarxistin. Rojnamevanê Durzî Nasir Ebû Hela dibêje ku parêzgeha Siwêdayê beşdarî hilbijartinan nebûye, ji ber vê yekê ew encamên wê red dikin. نحن لا نعترف. Ji ber ku Siweyda beşdarî hilbijartinên Encûmena Gel nebûye, em pênasînê bi endamên Encûmena Gel û hilbijartinan nakin. Dema ku serokê demkî yê Sûriyeyê xwe wek serok hildibijêre û ji aliyê fraksiyonên çekdar ve tê danîn û ji aliyê gel ve nahête hilbijartin, wê demê em pênasînê bi her endamên ku ji aliyê wê ve hatiye destnîşankirin di vê encûmenê de nakin. من مجلس الشعب. Serokê demkî di lîsteya xwe de kesekî ji eşîrên Ereb û Leys El Belûs fermandarê leşkerî yê Durzî yê fraksiyona mêrên rûmetdar ji bo Encûmena Gel destnîşan kir. Ev yek Durziyên li Siwêdayê hêrs kir. Yên ku El Belûs bi beşdarbûna di komkujî û tundûtûjiya li dijî wan de hate kirin tawanbar dikin. احنا مش معترفين فيه كرئيس. Em pênasînê bi El Şera wek serokkomar nakin û ne jî bi Encûmena Gel dikin. Wî 70 endam bi cih kirin ji bo encûmenekê ku bi navê El Şera be, ne ji bo gel ew destnîşan kirine. Leys El Belûs nûnertiya me nake. Em pênasînê jî pê nakin. Ew di tîrmeha 2025an de bû sedema kuştina gelê me. Komkujiya ku tê de 4500 kes şehîd bûn û jin rastî destdirêjiyê hatin. Li ber çavên Leys El Belûs û kesên derdora wî bû. المجموعه اللي معه. Siyasetmedar û endamê Konferansa Diyaloga Netewî ya Sûriyê Heysem Saab dibêje ku hilbijartin neyasayî û rewan e û divê pêşî Encûmena Damezrîner bihata avakirin. لا يوجد بأي دولة في العالم Li tu welatekî cîhanê parlamentoyek tune ye ku sêyeka endamên wê ji aliyê serokkomarekî ve bên destnîşankirin ku ne xwediyê statûyeke rewa û destûrî ye lê serokkomarekî qonaxa veguhêze. Pêwîst bû ku ji bo danîna yasa û mekanîzmayên hilbijartinên Encûmena Gel pêşî Encûmena Damezrîner bihata avakirin. تضع قوانين لانتخابات مجلس الشعب. Ta niha ji ber nerêxiskirina pêvajoya hilbijartinên Encûmena Gel li parêzgeha Siwêdayê ku li dervî kontrola hikûmeta demkî ya Sûriyeyê ye, sê kursiyên ji tevahî pênc kursiyên parêzgehê nehatine hilbijartin. Komîteya Dadwerî ya Bilind a Hilbijartinan piştrast kir ku kursiyên mayî weke mafekî ji bo parêzgehê hatine veqetandin û hilbijartina ji bo dagirtina wan dê çê bibe hema ku şert û mercên ewlehiyê baştir bibin û guncan bibin. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka.